Guhdarên hêja û delal, guhdarên Hêvî FM dema we xweş be. Ez Neda Brahîm bi we re me di xelekeke nû ji koşeya nûjdar de. Guhdarê me, mijara me îro li ser nexweşiya çoga ye, ango tenekus mefasel. Nexweşiya herî pir çêdibe li cem wan kesê ku temenê wan mezin. Ta ku em nas bikin çi sedemê vê nexweşiyê ye û çawa tê çareserkirin, bi me re ye îro Diktor Gîvara Hemo pisporê nexweşiyê hestiya wê ji me re biaxive û hin agahiyên bêhtir wê bide xuyanîkirin. Ez Diktor Gîvara Hemo, ixtisasê hestiya. Em ê îro behsa nexweşiya êşa çogê bikin ya li cem ê bi emir mezin zêdetir. Van êşa çogê sebebê wê gelek hene bes em ê behsa sebebekê bikin. Bi emir mezin dibin sen diyê me û xaltîkê me yê bi emir mezin yê çoga wan her tim têşin. Hemû kes îhtîmal e li malê meselen dinere cawî yan pîrka wî her gazina ji çoga xwe dike meselen. Ew nexweşî bi am Navê wê bi erebî em bêjin tenekus rikbe yan jî degenerative osteoarthritis bi îngilîzî. Em karin bikin du beş yanî sebebê wê em bikin du beş. Beşek jê yanî nexweşî berê hebe meselen paşî nexweşî pêş dikeve dibe dibe tenekus yan dibe êşa çogê. Sebebê din jî ya her serbixwe ji ber emrê mezin yanî çêdibe. Yê bi sebeb sebebê wan gelek hene mesela nexweşiyê romatîzmê ben, nexweşiya daelmilûk dibêjin ev hemdilbol dikeve nav çogê, derziyê kortîzonê bin nav çogê meselen nexweşiyê wekû sil ya çogê. Hindek caran meselen şikandin li nav çogê meselen. Ewena hemî eger bi temamî îlac nebin piştî îhtîmala fetrekê salekê du sala bibe çogê xira bike. Em behsa wê nakin em ê behsa new'ê di bikin. New'ê yê yê tebîî yanî bê sebeb çê dibin. Van derecê wê hene ev ya çar derecê wê ne li ser eşe'ê me re kare bi eşe'a reş û spî eşe'a besît yanî me re dikare diyar bike ji bo Meselen derecê pêşî bes êş e, nexweş bes êşa wî heye. Heta pêş dikeve digihê dereca çara mifsel fasil namîne di orta hestiyê çogê, tedî du hestî di çogê de hene, yê yek jê dibêjin tîbya yek dibêjin fêmer yanî ran û çîm em bêjin di orta wan de fasil heye, xidrûfek heye. Ew xidrûfê hanê bi emir meselen dibêjin ji emrê çelî de dest pê dike bes zû bi zû xwanî nake yanî Hêdî hêdî kêm dibe, stûrbûna wî kêm dibe, qalinbûna wî kêm dibe, ava wê meselen tê guhertin, terkîba wê tê guhertin. Roj bi roj weko em bêjin tê kolan. Yanî ev xedrûfê wan tê kolan, hestî digî hestî. Ev navê wê tenekus e, ev navê tenekus e weko tarîfê. Em bên behsa nexweş çi yanî çi pêr çêdibe heta em bêjin ev êşa çogê yan jî tenekus çoga wî de heye. Niha zêdetir êş e. Ya esasî êş e. Bi te'bê meselen wextê hatûçûnê bike meselen ser derencê herû bê Gelekî îş bike xaseten yê gunda meselen pez bidoşe, çêleka bidoşe, îşê wa bike çoga wî dêşe. Piştî xwe îstîrahet dike mirtah dibe yanî tê mirtah dibe di destpêkê de wilo ye. Piştî eger pêş bikeve meselen nexweşiya wî dereca wê zêdetir bû dibe ca bi şevê jî dêşe. Îhtîmale meselen çoga wî eşk bibe yanî wekû berê çoga wî meselen bişkîne heta dawî rast bike heta dawî nema. Meselen eşkbûnek tê çêdibe. Mimkin e fitrekê ji fitrata biwerime yanî stûr bibe çoga wî. Axir merhele îhtîmala xwar bibe çoga wî. Wextê mifsal bi temamî xerab bû, hestiyê çogê xwar dibe. Tim dereca nigê wan qews dibin. Ev ê bi emir mezin tu bala xwe nigê wan qews in. Em werin ser em behsa dermankirina wê bikin. Yanî dermankirina wê heta niha îlacek 100% dermanek 100% ji bo vê muşkilê em bêjin çareserî bi yekcarî tune ye. Îlaca wê em ser sê tişta dişixulin. Yek jê em êşa nexweş kêm bikin. Ya di dua em hereketa mifsal zêde bikin, hereketa çogê zêde bikin. Ya sisiya em nema bihêlin xera bibe. Em xerabûnê li merhelekê bisekinîn, em rawestînin li cihekî zêdetirî wê neçe yanî zêdetirî wê nere. Zêdetir îlaca me esasê wê. Yanî ji hemû nexweşa re em bêjin mesela weznê. Wezn sebebek muhim e yanî ji wê ji wê êşê re. Nexweş çi qeysî zeîf bibe çi qeysî êşa wê kêmtir bibe. Yanî tê binere 100 kîlo ye nexweş eger bibe meselen 85 kîlo dixit wezn li ser xidrûfê ew ê xera bûye kêmtir dibe. Êşa wî kêmtir dibe. Ji alîkî dijî meselen wexta insan qelew be xwe zeîf bike îktîab kêm dibe. Yanî nefsiya wî xweştir dibe. Tesîra dermana li ser çêtir dibe. Tamam. Beşê dua min behsa temrîna bikin. Temrîn gelkî muhim in. Meselen tu çoga xwe bişkîne heta dawî wî rast bike heta dawî. Ji bo xatirê çoga wî eşk nebe. Heta musteqbelen mihtacê emeliyata jî bibe çoga wî nerm be yanî. Germ û sarbûn yanî meselan hindek nexweş îstîfadê ji ava germ dikin yanî çoga xwe bixe nav ava germ û sabûnê mesajê çêbike bi sabûna xar. Hindek nexweş jî ji sermayê fêde dikin meselan bûzê bixe nav peşkîrekê de yan nav paçikekî nabe yanî yekser deyne ser çermê xwe ji ber çermê îhtîmale bişewite. Deqekê deyne wê rake, deqekê deyne û rake ew jî mesajê îstîfadê jê dikin. Derman meselan zêdetir musekînat muhim in di vê nexweşiyê de ji ber ne bes musekin êşê kêm dike. Îltîhaba nav mifsel jî kêm dike, nexweş mirtah dibe. Teban baştir em naxwazin em musekinê bi qewet bidin nexweş. Eger gelekî biêşe em musekinekî qewet du heftiya sê heftiya didin lê paşê em disekinîn em nexweş datînin ser sîtamol. Ji ber sîtamol tesîra xwe li meîdê nake, li kurçka nake. Tevî tesîra wî ser kezebê hindekî heye, divê nexweş hayê wî jî hebe ji vê de. Eger nexweş bi van tişta gişa çênebû, derziyê nav çogê hene. Me madeyeke wekû girêzê ye, wekû zeytê ye. Em wê madê dixin nava çogê de, teban hindek nexweş îstîfadê jê dikin. Di merheleyê pêşî de em dikarin wekû tenzîr rikbê heye, tenzîra çogê heye, artroskopî heye. Ew jî hindek nexweş îstîfadê jê dikin. Axir çareserî eger nexweşê min bi hemû tiştî îstîfade nekir û çoga wî bi yekcarî meselen yanî mifsel nema, fasîle nema, mesafe di orta hestî û hestî de nema, em mifsel diguherin, mifselê sînaî yanî du hesin in, di orta wan de lekek heye, polîetilîn jê re dibêjin, dikeve orta wan de û emeliya wê nace teban medmûn e, nexweş îstîfadê jê dike, hereka wî baştir dibe, êşa wî Gelek caran namîne meselan û nexweş mirtah dibe. Ji bo parastinê meselan nexweş nexweşê ev muşkila hanê dibê çi bike meselan xwe çi biparêze meselan zêdetir meselan nimêjê yanî limêj nabe wekû tebîî sicûd û rikû û ew tiştana bike. Divê mêjê li qûm bike yanî çoka wî dirêjkirî be, çoka xwe neşikîne. Tuwalet muhim e ya ferencî be, yek mê kurmancî çê nabin bi yek carî. Mesela derence, çi qêsî derenca kêm bike hatûçûna derenca baş e. Mesela te'bê, meselen gelekî bigere, here sûkê, here vir, here vir, here vir ev jî êşa wî zêdetir dike. Hîzamekî dibê li çoka xwe deyne, hîzamê evê çogê yê xas hene, her du çogê xwe dibê deyne. Bi ava germ me berê jî got, ava germ û sabûnê dikare meselen rojê carek du cara çoga xwe bişo, mesaca çê bike, mesac gelekî muhim in, hereke muhim e. Piskilêtê xas yê yê werzişê hene, yê riyada hene. Teqwiya yanî edalatê çogê bi qewet dikin, masûlkê çogê bi qewet dikin. Ew jî êşa nexweş kêm dike. Çi kesê edalayê çogê bi qewet bibe, êşa çogê kêmtir dibe. Zêdetir ev in yanî bi hêviya silametiyê bo hemû guhdarê we.